Li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên bajarê Helebê, partiyên siyasî yên Kurd ji bo salvegera heftan a dagirkirina bajarê Efrînê daxuyaniyek dan û di wê daxuyaniyê de xwestin ku bila êdî aliyên navdewletî destê xwe li vê meseleyê werdin û xelkên Efrînê êdî bi rengekî ewle li cî û warê xwe vegerin. Avakirina welatekî demokrat. Bi navê Partiya Kurdî li Helebê em vê bêtarê û feleketê bi xemgîniyekî mezin di dermafê êş û azarên gelê xwe de bi bîr tînin. Her wiha em wan cangoriyên ku ber xaka û rometa gelê xwe de canê xwe dan silav dikin û van siyasetên Turk û Erebkirina ya ku dewleta Tirkiyê li dijî Kurdên Efrînê dimeşînin em şermezar dikin.